Dem baş bînerên hêja û xweşdivî di vê xelekê de ji bernameyê Jivanê Kewê tewerê me yê vê carî li ser dîroka hunerî ye li Amêdiyê. Em dê vî babetî gengeşekin di gel mêvanê me yê berêz Xalid Xeyat nivîser. Mamosta tu bi xêr hatî. Spas hatina we. Dîroka hunerî li Amêdiyê dibîtin yanî mijareka berfireh bît. Ez hez dikim ji cenabê te bizanim ka ev dîroka he yanî bo kengê dizivirît û çendî dirêj dibît û çend qonaxa re derbas bûye. Belê tam pêşekiyê her însanek wextê tête ser dinyayê ez wê hizir dikim hunerekî digel de heye, digel xîna wî de dijît. Çi însan bê hunerî ne, eger me huner di jiyana me de neba, digel xîna me de neba, me huner ne dertêxist û me huner ne pêştêxist. Çawa însan jiyana xwe de pêş dikevît, wesa huner jî hêdî hêdî pêşê xist û heta gihandiye vê astê nûke. Li Amêdiyê ji ber kevinatiya wê û dîroka wê ya mezin çi mêjû bû dest mêjûyê destnîşankirî nînin ku em bêjin vê tarîxê yan vê mêjûyê hunerî li Amêdiyê dest pê kirî. Çimku wextê Mîro Paşa çalakiyên hunerî hebûn, cihek hebû digotê li Kûraserî cilwêrê tate kirin. Wextê mîr û hakimê Amêdiyê li hikim dikir wextê xwe de. Ew cihê Kûraserî cê cihê Zeradeştiya bû. Perestgeha Zeradeştiya bû. Û şînwarê wê dimayîn heta nûke jî. Piştî hingî wextê hatîne guhrîn diyanet hatîne guhrîn û û li hatîne guhrîn bû îslametiyê keftîn û bû wê wextê mîr û hakima ew Karê xwe yê hunerî li wêrê dikirin. Wekê dijî li nav dawatê me Kurda da wextekî hebû wextê dawat dikirin rojê dawat bûm şevê wekî şanû şanû şaniyot kirin şanûgerî xaniya vedikirin mala vedikirin êca êk û du sizat da û ewê dît kirin û yanî welêt kirin pêk hem pêkhenîk bûn hem wextekê xweş bû ser boran şevê top xweşî çûn. Ya dî li sala 1931 Mamosta Ehmed Elî Qentar xelkê Amêdiyê ye û Mela Enwerê Mayî û gel çend feqiya şanogeriya Kawayê Asinger li sala 1931 li Amêdiyê ya encam dayî. Ez bêjim û piştî vê jî yanî huner li Amêdiyê ya berdewam. 1931 belê. Mamostayê Ehmed Elî Qentar hem mamostayê hunerî jî bû li Amêdiyê piştî ewîdiya xwe û Mela Enwerê Mayê jî alim bû. Alim bû, mirovekê zana bû, roşenbîr bû. Beşdarî di vê şanoyê de kir û şanogeriya Kawayê Asinger li wî zamanî hate, li wî wextî de di wê mêjûyê de hate pêşkêşkirin. Lêda meselen em hez dikin behsê wek dibêjin cihê olî yanî Amêdî cihê wê yê olî meselen girêdan yan jî elaqet pê ve hebû ku bişêt rolekî baştir bigêrît. Belê, wextê xwendingeha Qubehan, xwendingeha Miradxan, xwendingeha Mela Yehyayê Mizîrî, ev hemî xwendingeh bûn li Amêdiyê. Ev xwendingehe jî hemî Taban ez behsê ez behsê Wek dibêjin rêbaza tesewufê dikim. Behsê behsê fen yan jî hunera tesewuf tê de heye. Belê. Belê. Di va cihan de evet min navê tu gotîn wextê însana xwendî pêşkeftîn zanistek bi xwe wergirtî zanistê hunerî jî wergirt. Edeb jî wergirt. Yani ew zanayet me yê hingî evet dixwendîn li wê medresa qubehan Bijlî ku em bêjîn melayekî 12 ilim jê derkeft, lê kesekê hûzan nivîs yê edeb nivîs jê derkeft. Kesanê hunermend jê derkeftin yanî Mela Enwerê Mayî Mela Enwer bû bes çi beşdarî şanûyê de kir. Mena wê hizra wî bi hunerî jî hebû û huner neyê heram kiriye diyanetê de biştê ku vî şûlî neke vî şûlî bike vî şûlî neke eger wesa ba malayî beşdarî hunerî de nedikir. Yani mala mala Enwerê Mayê şanûya Kawayê Asinger. Kawa yani kewate tiştekî netewî ye. Tiştekî netewî ye. Hêmayekî netewî ye Kawayê Asinger. Belê. Ev her du çawa li her kom dibûn. Aha nê mexseda min. Kesayetekî wekî Mala Enwer. Mexseda min ev ye yanî ku ew diyanetê hingî li Amêdiyê ew medresê li Amêdiyê hingî tot nexwendin bû diyanetê eynî wextî de huner jî bi xwe vedigirt. Yanî pê roşenbîriyeke digel wan mirovan de hebû şiyan. Berfireh kin hunerê xwe, fikra xwe ku ev hunere jî tiştekê gelekê osa ye em dest bavîne hunerê jî. Lewa huner li Amêdiyê pêş keft û û huner ma yê serkeftî. Yanî em nikarin bêjin wîstgeh, wîstgeh, wîstgehên pêşveçûna hunerê li vî bajêrî. Em neşin wisa bêjin. Xwedê eger em Te amaje bi sala 1931 da yani heta mesela salê 60 nêzîkî şoreşê wa ew jî nabî te qonaxek. Em neşên we bêjîn çimku dê bêjin ev e gelek heş bajêrê xwe dikin û gelek metha bû bajêrê xwe dikin û husan husan. Bes ez ê destnîşan kem vê mêjûyê eger cihekê dî mêjûyek hebît berî hingî destxweşê li we jî dikeyn û bila ew wêzgeha pêşkeftin. Ez ê ez ê bêjim mesela ez ê behsê Tehsîn Tahayê bikim. Belê. Mesela Tehsîn Taha û Abdullah Zêrîn jî ez dibêjim xelkê xelkê Amîdî ne. Belê. Yani ez hez kem tu piçekî bû min behsê va her du hunermenda bikim. Belê. Tehsîn Taha derçûyê Peymangeha Hunerê Ciwan bû li Bexda derçûbû beşê şonûyê. Salê şêsta. Salê şêsta belê. Tehsîn Taha ez şêm bêjme te ev strana hevçerx eva serdem ya nûke wî pêşê xist. Wî pitir pêşê xist yanî hebû. Yani ew bo raberê ew bo raberê vê stranê pêşê xist û stranê şoreşî û evîndarî yê şoreşgêrî yê evîndarî û hemî gotin Û bi şêweyekî akademî digotin. Ev xwe jî hozanvan bû, ev xwe jî gelek awaz jê danan yanî hozan jê nivîsîn û awaz jê danan û dengek jî xwe jî hebû. Ev vê şiyanê xwe tiştê akademî wesa pêş êxist heta nû ket dilê me de dijîn stranê Tehsîn Tahay. Em hemî jî heta nû ket jî guhê xwe dayne stranê Tehsîn Tahay û stranê wî jî yanî gelek cihê xwe dane û hem yê evîndarî û hem yê şoreşgêrî. Seda kê bara yani bara bitir Tehsîn Taha kî kî gel kê hevkar bû kê bû stran çêdikirin kê bû awaz çêdikirin yan jî meselen kîrê tomar dikirin. Belê ez şên bêjim te Tehsîn Taha Ser kesekî tenê nerawestiya bû yê hozanvan. Ser gelek hoz yanî wî li hozanê digeriya. Bi tir teamil bi kê re dikir ji hozanvana? Mesela Bedirxan Sindî yan jî. Bedirxan Sindiyê daynê, Kak Feysaliyê daynê, gelek mirovayê daynê. Belê. Divîsîn hozan bû wî. Bes ew yanî li hozanê digeriya ka kîş hozana xweş e, kîş hozan dê li gel wî guncî, di gel dengê wî, di gel wî wextê ewî digot bi xwe jê digirt, li hozanê digeriya. Ji ber hindê hûz stranê wî heta nû ket pêşkeftîne û dixweşin û hemî gavê li bîra me. Yani em karin bêjin Tehsîn Taha medreseka huneriyê. Tehsîn Taha medreseka huneriye û dêmînî medresa hunerî jî bû cîlên dîf me da jî. Yani taybetmendiya wî bo bo çi dizifirî Seyda? Yani kesekî dî wekî wî nîne yan jî Tişta wî kirî kesê dî neşeyê biket. Em neşên bêjîn kesê dî nîne. Gelek zeman tê de guherîn û kesê pêşkeftîtir tên û deng xweştir tên. Bes evat wî wextê xwe de kirî bingehek dana. Ew bingehê wî Çünkü hindek kes hene di jiyanê de seyda di xas yanî taybet di rêpîvana hunerî de yanî kesin dubare nabin. Xwe di cîhanê de jî, mesela di cîhana erebî de jî bo nimûne Um Kelsûm û Ebdilhelîm Hafiz û Ferîd El Atreş û heta dûmahêkê. Yanî erê hunermendê dî jî hatine ser sahê, ser qadê, qada hunerî. Lê ew ne wekî wa kesan e. Dubare nabî. Di nav Kurda de jî ez dibêjim Tehsîn êk ji wa kese ye. Tehsîn Taha dubare nabî. Dubare nabî. Mustehîl e dubare bît. Belê. Lêda yanî Amîdî wekî dîrok ew wek dibêjin paytextê Behdînan. Behdînan. Belê. Boçî boçî paytext bû yanî cihê wê cografî hebû yan jî egerên dî hebûn çi mesele dibû yani? Amêdiyê paytext bû wextê dîf mêjûyê em çîn û behsê danana Amêdiyê dikehin. Çimku Omêdiyê cihekê hisar bû, çiya bûye, bilind bû, rêkê totne vî cihî kêm bûn, şiyan mirov xwe li wê rê parêzin. Wextê mirova xwe parastî bi xwe kiyanek dana. Wekê dijî eger tu sehkeyê sentereke bû devera Behdîna. Şemizdîna nêzîk bû, kela Şûşê nêzîk bû, kela Nêrwê nêzîk bû, kela Şebaniyê nêzîk bû. Ev hemî li dewrûberê Amêdiyê bûn. Yani senterê senter bû. Yani nêzîkî wekî daîre. Belê. Yani nefsa mesafetê bû hemî. Nêzîkî wa ciha bû. Lewa paytext kire paytext. Çimku tu sehkê paytextê hemî dewleta ez bêjim heke ez ê xelet nebim yê li nîvekê senterê bajêrî de. Çawa Hevlêrê mesela em bêjin paytexta Kurdistanê ye, Bexda paytexta Iraqê ye, yê nîveka we de. Ev jî wesa dewrûberê xwe bi xwe vedigirît. Çimku yo merkezî ye, senterê wê ye. Mîr yanî mîrgeha mîrgeha Behdînan yan jî Amîdî boçî paytext bû. Ji bilî ku senter bû cihekî wek dibêjin ilm jî lê hebû, zanist û zana jî lê hebû. Ev evê jî bandora xwe nebû li ser. Tiştê serekî ku Amêdiyê kiriye paytext hebûna xwendingeha bû. Çimku xelkekî meselen xwendingeha Qubehan em bêjîn beramber Camîa Ezher bû, Zankoya Ezher bû. Hingî wî wextî wesa hisêb dikir. Boçî çimku qutabî ji hemî dewra tatin, ji Sûriyê tatin, ji Tirkiya tatin, ji Kurdistanê tatin, ji rexê Îranê tatin. Evê nêzîkê ku şiyan qesta wê rê bikin, hingî hemî tatine wê rê li wê rê dixîn. Xwendina wan Qubehan dixwîn belê. Xwendina hingî erebî bû. Zama tu sehke Tirkî wê wextî de nivîsîna we jî bi herfêt erebî bû. Vê dimahiyê ya bûye herfêt latînî. Eger berê hingî ew jî her erebî bûn. Li Sûriyê erebî bû nêzîk bû. Modem xwendingeheka dînî bû. Şiyan hemî dibêhin qest kenê. Piştî hingî ev xwendingehe pêş keft bû hinde zanistê dijî hatine tê de. Tib hate tê de, hendese hate tê de, felek feleknasî hate tê de, ilm nutq û nehw ev hemî yanî ev hemî li Qubehanê hemî li Qubehanê hatine xwendin. Belê. Ew melayê lê dixîn 12 ilim lê dixîndin. Piştî xwendina diyanî Dînî. Yê dînî yê zanistî jî hatine tê. Ya dinyewî bêje. Yê gerê dinyewî. Bûne hendese û bû ilm nataq û vê raçûn û yanî ilm tib û ev hemî tê de hatine xwendin. Yani kî kî serperişt bû? Kê serperiştiya va karê wisa dikir û baraktir? Ev hemî zanayê wî serdemî bûyne. Em zanayê wî serdemî bûyne ka kî bûyne kî nebûyne. Yani xelkê Amîdiyê bûn? Ne şert ihtimalê dewrûbera jî bin. Şert nîne. Rengê dewrûbera jî bin. Çimku ew ê hingî dest bawernamek dest xwe ve îna bîtin, şiya bîtin. Yê Amêdiyê hebûn tê de bes dewrûbera jî îhtîmala hebûne tê de. Yê Amêdiyê mesela wekî kê em weke eger em bo nimûne bêjin kî tê de bû? Xwedê ez diristayî nizanim ka kî tê de. Diristayî ez nizanim çimku navê kesê nehatîne nivîsîn ku ev Dîrokê behs nekiriye kes filan kes ji Amêdiyê mesela mela bû di salê 1800 û hevqasê de. Hebûn mela hebûn mesela ez şêm bêjme te Sadiq Behaeddîn zanayekê nav û deng gel. Sadiq Behaeddîn texeruj bûye derçûyê Qubehan ye yan belê piştî hingî ye. Ez ne boz Qubehan heta va salê dimahîka jî hebû. Heta va salê dimahî heta salê pênceha siha jî hebû yanî gelek şimêjeyî ne ew dî bûy. Bes ka ew zanistê di berê hingî tê de mabûn tê de nemabûn. Em nizanîn. Çimku malayê teyn û ke jî malayê teyn derçûyê qubehanin û heta kitêbê qubehan yê destê we de hey nûke. Mala Tahirê Reşoveyî kitêbê qubehan yê teyn îhtîfaza pê kirî. Heta nûke li defî mayîn û qutabiyekê wêrê bû yê saxe jî yê jiyanê de heta nûke. Heta nûke saxe. Belê. Belê. Seyda yanî gelek cara ciwaniya bajara, ciwaniya siroştî û tabîayê û xwezayê Dibîte handerek meselen ek şair bît yan jî êk stranbêj bît yan jî êk ekter bît bandora vê çendê li ser çi bît. Û maşallah yanî Amêdî bajêrekî gelekî dewlemend e bi siroştê xwe. Tu dibêjî yanî ev vê çendê rolek hebû yan jî bandorek hebû li ser ser ew diya ciwaniyê û hunerî. Xelkê Amêdiyê Rexekê zanistî ku wergirtî û roşenbîratî bi xwe ve wergirtî rêk bû dan ku bi hemî reya ve biçîtin. Wekê dijî têkeliya xelkekî dî dewrûbera li gel bajarê Amêdiyê ew ê jî roşenbîriyeka dî dayê. Çimku roşenbîrî ew ne tu kitêbekê bi tenê bixêrî roşenbîriya temedinê de ya di geriyanê de ya di gelek tişta de hey têkeliya mirovî li gel mirovekî mirov faydekî ji roşenbîrekî bi xwe jê werdigirîtin. Ez bêjim ev e bûn sebebê hindê têkeliya xelkê Amêdiyê li gel xelkê dewrûbera û ew xwendinê berî nû kel Amêdiyê heyîn û ev pêşkeftine û ev medrese tu hisêb ke salê siha de li salê siha de Amêdiyê ki çû medresê serbilindahî çû medresê û xwendin dixînd û şiwa kevintir jî hebûn ders digotin ew. Yani eva eva salê 50 da texerric hebûn kiçin medresa hebûn texerrica kirî wî tewêdî kirîn û medresa xwendî wî derçûyn ev hemî bû hindê zivrî teve ku ev xelkeyê roşenbîr bû lew Afrîka daye afretê û û pêşkeftin Yani salê sê handek afret çûye medresê Belê çûye medresê bê muşkile. Û hindek ji wa belkî wek dibêjin muellim bûn yanî Belê belê mamosta bûn. Mamostayê sala pêncehê da çilê da ders gotîn manê evî berê hinkî ya xîndî li wê medresê lewayê derçûy. Belê. Belê. Seyda yanî taban Amêdiyê hem hem zengîn e bi hunerê jî û û huner yanî huner ne tenê stranbêjî û şano yan jî ew e. Yanî meselen şi'r jî huner e. Belê. Roman jî huner e, sînema huner e. Kî kî bitir dibêjin yên berçav bûn ji nivîskarên Amêdiyê? Nivîskarên Amêdiyê ev ê berçav Min me hebûn mesela ez çi bijim te Sadiq Behaeddîn Profesor Mesud Ketanî Ehmedê Nalbend Mihsin Salih ve Mihemed Abdullah nivîserekê şên neşên heqê wî berzekên ew jî gelek pertûk û tiştê nivîsîn ve hêl Amêdî Xwedê jê razî bît hozanvanek bûye bi nav û deng Simko Amêdî Xwedê jê razî bît Hozanvanekê bi nav û deng bû, Cemal Amêdî, Kak Şerîf Amêdî heta nûke jî berdewam in ser nivîsîna hozanê û ev ev ew ew kitêb heye ev ku şîn destê tu diyar. Gelekî dîmeyê teyn hozanat nivîsin. Romanê nivîsin. Bes eger mesela tiştekî Meydanê de nebît em neşên destnîşaniyê bide bêjî filan kes jî wisa xwedan zehmet e xwedan şiyan e. Kî bara bitir xwedan seng bû di meseleyê ew ê de mesela em dikarin behsê mala Enwerê Mayî bikin çekî. Ah mala Enwerê Mayî yanî ew dî dî qamûsa Kurdî wî çêkir bû. Qamûsa Kurdî çêkir bû di wextê xwe de. Sadiq Behaedînî çêkir bû. Mala Enwerê Mayî Gelek ew dî helbest hebûn, wî jî helbest hebûn, helbest nivîsîn. Nav û deng e. Ev hemiya tesîra xwe hebû li ser vî bajarî. Belê. Kak Seîd Êreşî ew jî hozanvane û gelek pertûkê teynûyê nivîsîn û ew jî heriye Amêdî ye. Belê. Seyda yanî Ez dibêjim her li Amêdiyê bû nizanim hegel dewroberê Amêdiyê bit îhtîmala Qedişê bit yan jî muhim her her Amêdiyê her Amêdiyê bû drama televizyonî jî. Belê. Yanî drama televizyonî jî serdestê kurên vî bajêrî bûn. Ez dibêjim heke ez xelet nebim. Belê. Tu çi piçekî yan jî hinekî behsê behsê vê mesletê bikin. Belê. Bu mesela Amêdiyê wextê em bêjin Amêdiyê me behsê ser berê Amêdiyê bi tenê nîne. Ne ne belê. Çimku berê Amêdiyê cihekê biçîk e hendî me taxekê bajarekê diye. Amêdiyê berwar ya bi xwe vedigirît, doskiya bi xwe vedigirît, nêrve ya bi xwe vedigirît, rêkan ya bi xwe vedigirît, berwarî jêr ya bi xwe vedigirît, jor ya bi xwe vedigirît, heta qis beşekê doskiya bi xwe vedigirît. Ev hemî devera Amêdiyê ye em şên bêjin devera Amêdiyê. Îca ew tiştê li vê deverê xirê hebîtin bû navê Amêdiyê hisêbe çimku nav merkez senterê wê Amêdiyê ye. Şonogerî salê şêsta û heftê ya do jî Amêdiyê hatine kirin. Medresek me hebû gotê medresa Qubat. Medresa Qubat qaek lê hebû ya mezin holeka mezin lê hebû mesreh lê danabû hingî hefle wê lê hatine kirin. Di we hefla de şanogerî jî hatine kirin. Stran hatine gotin, stranbêjê soran hatin, yê biyanî hatin. Bîra min tê Mihemed Şêxo yê hatiye Amêdî stranê digotin. Bîra te tê. Bîra min tê Mihemed Şêxo yê hatiye Amêdî stranê digotin. Ez gelekê biçîk bûm. Bes çimku kesekê xerîb bihatî Mihemed Tayîbê hatî, Mihemed Şêxo yê hatî, stranbêjê soranê hatine Amêdiyê, heflê dikirîn, ahengê dikirîn, stranê tê de gotin. Me bi xwe sala heft heştê û nehê şonogeriya şehîdê welatî me li Hevlêre pêşkêş kir. Tu yek ji wa kesa bû? Ez yek ji wa kesa bûm tê de. Şehîdê welatî bû me li vêrê Qaed Ibn Mistewfî me li vêrê pêşkêş kir û me encamê bo jî bi dest xwe ve înan. Belê. Yani hingî şano ya bêjin geş bû. Ya geş bû em kak Serbest Nalbend bû, Ehmed Mihemed Elî bû. Ez bûm, du kiç digel me hebûn, Şirîn Ebdullah û Bosîma, Bosîma Etem ev li gel me bûn û me beşdarî Hûn firqeka şanogerî bûn Em firqek bûn li Amêdiyê, tîpek bûn li Amêdiyê ya hunerî bû. Me ev kara encam da û hingî em tabiî merkez şebab bûyîn gotê merkez şebab em tabiî merkez şebab bûyîn me li wêrê ev tişta encam dan. Heta nûke jî wextê Xelîl û Celîl hatîn taban eva navê we bi nav û deng keft biçûn çimku Seîd gel bû Xazî Rehmetî li gel bû, Xazî Yedî li gel bû, Xazî Zêndîn gel bû, Xazî Sadîq li gel bû Rehmetî, Seîd Hesen gel bû, Seîd Êdî li gel bû, ev êdî heta kiçek me hebû ya Amêdî bû, ew jî li gel da bû, navê Hûzan bû, ez ez dibêjim navê Hûzan bû, ez xelet nebim. Ev hemî li Amêdiyê û devera Amêdiyê û dewr û berê xwe bûne komek û navê xwe kire koma devera Amêdiyê û ev Dramayên xweş û yê heta nû kel bîra xelkî mayîn û viyana we bo xel devera Amêdiyê hatî û bi wê komê hatî ev e eger. Yanî ew yekem kes bûn drama televîzyonî. Ya televîzyonî. Ya televîzyonî. Yanî dramayek li ser televîzyonê wek dibêjin te ewa gotinê temsîlî. Belê temsîlî. Ew gotine temsîlî. Yanî ne film bû û ne zincîreka dramî jî bû bes yanî wekî wekî temsîliya bû. Temsîliya bûn belê temsîlî bûn çimku kurd bûn û pêkenîk bûn û yanî gelek tişt xwe vedigitin. Piraniya wa yanî piraniya rûdanên wa jî li gunda çêdikirin. Belê. Ne ne li Belê li gundê dewr û berê Amêdiyê çêdikirin belê. Seyda yanî boçî yanî wek dibêjin berdewamî nehat kirin. Yanî boçî hûn gehiştin qonaxekî hûn qut bûn yanî boçî. Zanî ew wextê piştevanî nemînî manê çi şûl bê pore nahête kirin. Wextê deem nebît, piştevanî nebît. Hunermenda stranbêj a stranê xwe hêlan ber vê pişt nebûna piştevaniyê. Karê ekteriyê ev ê diketin. Zanî tu li dewletê biyanî her kesekê şûlekî biket ew şûlê wî ew xilas. Çi şûlê dîna ketî wî ve girêdaye jiyana wî ser wî şûlê tê kirin. Ekter ekter ew xilas. Yê me Ev ektere sabax e, lebax e, pale ye, hemî tişt e. Eger hebû bû heza xwe, bû hejêkirina xwe ji bo karê hunerî dê çi di vî şûlî jî ket. Eger nebû jî çi ne? Li dev xelkî husanî ne. Huner hunermend e û stranbêj stranbêj e û her kesekî kesotiya xwe ya heye û mewhîba xwe ya heye bû şûlê xwe. Îja eger piştevaniya min nebî, jiyana min nema ser hunerî, ez mecbûr im dê çim şûlekê dî kem. Wextê min şûlekê dî kir, ez dê hunerî hêlim, dê piştguh ve havêjim, dê huner lawaz bî, dê. Yan jî heger te şûlek kir, tu şinî hatî bi caheke te dem hebît, tu dê ji nîçe hunerê ket. Dê bi demî ve hête girêdan, dê bi jiyana te ve di mala te de hête girêdan, ku wez'ê te di mala te de yê çawa ye eger zarokê te di birsî bin, Tu naçî bo min ser televîzyonê bo min temsîliya bikey û tişta berhema bîniye xwarê û çimku dê xelkek lomeyê mirovî ket hema dilê mirovî wê nagirî tu çi karekê huneriyê xwe bi zewq bikey. Lawaziya hunerî lawaziya jiyana me ye. Jiyana me lawaz bît, hunerê me dê lawaz bît, hûza nivîsina me dê lawaz bît, hemî tiştê me dê lawaz bît. Yani heger piştevan heban da noke mesela bo nimune yani Xelîl û Celîl jî Ne kêmî Lorîl û Haydî wan, ne kêmî her ew ê sûnaiyatê li ser televizyona derdikevin, ne kêmî wa ba. Bel. Nûke meselen waqe yan jî jêwar heke em bêjin ketwarê nûke helalê hazir yanî yê rewşenbîrî çawa ye, çi ast e li Amêdiyê çawa ye? Li Amêdiyê me nivîserê teyn genc in. Hozana dinivîsin, romana dinivîsin. Yani ew şiyanê tu heyn dinivîsin. Bes heku piştevanî nebît ku li cihekî kom bibin û şiyanê xwe nîşa bidin û kesanek hebît yan layenek hebît piştevaniya va biket, pertûka bû çêket, tiştekî bû çêket ma dê çi dihêt. Yani hemî tiştê hey bes yê nivistiye, yê veşartiye. Îco ji ber hindê em neşîn bêjin te em roşenbîriya me ya di astekê bilind de Çimku yê veşartiye, tiştê veşartî tu çi jê nizanî ne ewla yê di astekê kêm de û yê lawaz de. Yanî astê astê rewşenbîrî girêdayî astê rewşenbîriyê giştî ye yan jî taybetiyeka wê heye? Ne taybetiyeka wê heye çimku ev gawdanê nûket hatîne jiyana me de tesîl hemî tiştê me kir. Wekî çi mesela? Yanî wekî jiyana jiyanê, wekî nivîsînê, wekî dîrkeftin ji vî tiştî yanî hinde cara em şên bêjîn melel bû me çêd bî jiyanê em jiyanê revîn me divê jê xilas bibîn. Yanî hende zanat got dê zemanekê dibêjin xwezî ev xitê çite ser me xwe devêt xwezî ez çîna vî bom. Bawer bike me gelek carayê gotî wextê em çîne mixberê em hinde hevalê biroderê xwe dibînîn yê çûyîn em bênê xwezî ez jî li gel te bom. Ne ku ez vê jiyanê de bom. Yanî bo me lawaziya çêbûyî, em ê jiyanê têr bûyîn. Seyda yanî ev reşbîniya he çi hatiye yanî ji bo çi bo çi tund reşbînî? Hemîşk ew dana zirûfa. Ev zirûfê bi serê me hatîn. Jiyana me roj bi rojê bo nexweştir biçît, bo lawaztirê biçît. Vê reşbînê li def me peyda dikin. Tiştekî dî yanî meselen Amêdî wekî bajêr yan jî wekî mantiqaka me behs kir cara paytexta Behdînan bû. Meselen hest dide bi xedrê diket ku xedre lê hatiye kirin. Belê. Ji çi layî va meselen? Gelek xedra me hatiye kirin çimku Amêdiyê piştî ku paytexta Behdîna ye eşên bêjme te paytexta Şînwara ye. Dîrokeke mezin a bi xwe ve hey. Ev tişte wextê hemî hatine berzekirin, wextê hatine piştguh ve havêtin, ma dê çi hête şînê? Yanî giringiya giringiya Amêdiyê dîrokê de jî wek dîroka Kurdistanê em behs bikin gelek giringî hebû. Nûke meselen roj bi roj her çende yanî şînwarên wê jî yanî xelkek heye nû kes bijin geştiyar têne Amêdiyê seh kene wa şînwara. Gelek tên. Belê. Gelek geştiyar tên. Eger tu rojekê meselen em hizir dikin kes nahêt. Bes wek tu rojeka rojane tu sehkê çend xelkekî biyanî têt qesta dergehê Omêdî diket. Çend xelkeka me xelkê me yê Kurdistanê tên seredana va ciha dikin. Ji yanî qedrê qîmetê xwe ye hey li dev xelkekî lê li dev layenên berpirs ya piştguh ve hovêtiye. Lewa îhtîmal pê nehatiye dan û roj bi rojê yê berev xirabînê çin. Bi xweşhalî ve li vê dimayekê Konsulya Amerîka xwe li Ewêdiyê kire xwe dan dergehê Amêdiyê meblexekê parey bo terxan kir û gotê em dê vî dergehî nîjen keyn û da bimînîtin. Yanî em taban gelek keyfa me hat. Çunku ev cihe eger neman Amêdiyê jî namînît. Mêjûya Kurdistanê jî namînît, mêjûya me Kurda jî namînît. Ma em milet çi têne niyasîn xêr şîn warêt xwe dîroka xwe tiştêt xwe. Mamosta Xalid Xiyat zor spas ku tu vê xelekê beşdar û gel me spasiya te dikim. Spas bi hewe jî bi xêr hatin ser çawa. Bînerên hêja spas bo kafeterya bawerî li ser seda Ênîşkê li Amêdiyê û heta em û hîn û jivanek dîtir bimînin bi xêr û xweşî de.